Serî de sibeha bi xêr bê. Bi rastî wek ku got te zanîn ev herema me bi alima û bi medresa tê naskirin û ji bilî wî jî bi tiştekî tê naskirin ku dibê çiyayên ku îbadet tê lê kirin wî jî wî şiklî jî tê naskirin. Li herema me gelek medrese hatine vekirin lê bi taybetî jî li Midyadê li navçeya me ya Midyadê gelek medrese ji teref miftîtiyê hatine vekirin. Yek ji wanakê jî ku bi xusûsî ji bo na Zarokên sêwî ên êtîm ê ku hem ji Sûrî hatine nav welatê me hem jî ê ku li nav welatê me dijîn zarokê sêwî niha kê wanekê perwerde dikin ser ilmî û wekî dî jî bi hafiziya Quranê. Medreseke zehf taybet hatiye vekirin li gundê li taxa Şoris Bihê niha kê miftiyê me birêz Mehmet Şafî Bilîk wê derheqê vê medresa ku niha kê hatiye vekirin de wê agahiya dê me. Birêz Bilîk û bi xêr hatine weşana me. Û ser xêrê bê ji niha kê de hûn karin behsa vê medresa ku vekirê ji bona zarokên yetîm ê sêwî hûn karin bê çi? Sibeha jî bi xêr, hûn jî bi xêr hatin. Ez teşekur dikim ji bo vê programa ku we dawet kirin. Ê bi rastî li Midyatê qedera 11 medresê me hene. Ji vê 11 medresê jî yê qîzikan e. Yanî qisê medresê me mezin zêdê 100 öğrencî tê de ne telebe. Hem hafizitiyê dikin, hem îmam hatîbê dixwînin, hem jî tedrîsata dînî dibînin. Sê medreseyê ji bo qîzika hene, yê dî jî ji bo korkana lawkana. Roja ku ez diçûne ziyareta wa medrese me ku Şorûzbahê ji bo yetîme hatiye me bername ji bo wê wa çêkir. Niha li wê derê qedera 40 zarokê me yetîm hene. Em wa hem em bikin ku bibine hafiz û tedrîsata dînî û ji sibê jî Îmam Xetîbê xilas bikin. Hedefa me ku mesela çar sala pênc sala de ev însan, ev zarokê me hem bibine hafiz, hem tedrîsata dînî bibînin û hem jî Îmam Xetîbê tev de xilas bikin. Bernameyeke me wilo heye. Me dest pê kir înşallah Xwedê Teala me fêdkar naderxê. Ji bona aliyê ku ilim ji vê mentiqê de ji berê de ji ecdadê me de jî wext ew wekî zehf giran bû yanî qîmet zehf di dayînê de. Gelek însanê me alim e niha jî nav me de jî ku li gunda medrese bûn û me mesrefê wa didan. Gelek me alimê me hatine û vêga ser rûyê erdê ne jî û gelek alimê berê jî di van medrese de hatine ew kin. Yanî Özellikle herema me wek ku Xalîs gotî Tur Abidîn madem çiyayê îbadetê ye û yê gotê de îbadet dikin û alim aye tiştirmîş dikin. Bi wê wesîlê re ji berê ve jî ji ecdadê me ve jî zehf qîmet dane medrese û niha jî em jî wî qasî qîmet dine medrese. Me got 11 medreseyê me hene sadece neyê kurka tenê sê jî yê keçikan e û em mesrefa wa teva didin. Em ba em dixwazin ku ev zarokên me dînê xwe û dinya xwe û ji bo hem dinyayê hem axîretê jî perwerde bibin û eğîtîma xwe bistînin, ji bo xwe û memleketê xwe û aîla xwe bibine însana feydalî û feyde bidine vî memleketî, bidine vî heremê. Niha çi zarokên me li wê medrese ku te behsê kirî tê de hene niha. Em te diçûne ziyareta wa jî. Ev zarok di bin medrese de bin eğîtîmciyê we hene, muelimê we hene û xoceyê we hene. Heta em ê halo jî bikin înşallah dönema dua de. Em ê bikin ku ji bona ku dersê tirkî de ya jî dersê Îmam Xetîbê weke wetibê fen derslerî ji bona ku başarilî bibin milî eğîtîmê ji me re muelimê eyar bikin. Milî wê de hem dersa fennî din hem ya dînî din û hem tedrîsata îslamî û hafiztiyê bikin. Ê tev de înşallah di neqîbana pênc sala de. Yê hem bibine hafiz, hem yê bibine melle weke ku me gotî û hem jî yê Îmam Xetîbê xilas bikin, belkî jî îlahiyatê jî xilas bikin tev de. Bibine feydarij ji bo vî memleketî. En azindan va yetîman me dest avête we, me got me wa însanê tiştirmîş bikin weke ku li wa xwedî derkevin yanî weke şefqeta bavekî, weke şefqeta dêkî em ê wa înşallah em ê heta ji me werin em ê wa bidine xwendin. Lê di vê qoniyê de carna îhtiyaciyên me çêdibin ew jî bi saya dewlemendê me û vê memleketî em ser lingan e. Li vê de jî wasita we bangê wa jî dikin. Em dê ev medreseyê me ji berê ve jî ser pişte bi dewlemend e û ser pişte însanê me dewam kiriye. Ji vir pê de jî em dixwazin ji bo dewlemend e ji bo va însanê me yetîm, ji bo va însanê me ku dixwînin wek hem qîzik hem kurik ji bo bûne alîkarî û yardim ji we re bişînin. Çimkî carna em bi xwe jî biçekî em ew dibin. Em elhemdulillah heta vêga ti siqintî kilo mezin me nedîtiye. Ev zarokê me heta ji me hebe em ê hatine xwendin û eğîtîma wan em ê ser ew bikin û înşallah Xwedê Teala me muwefeq bike. Di herema me de ji bona zarokê sêwî ev cara yekemîn e ku tiştekî bi taybet tê avakirin weke medresekê. Yanî ev jî weke bê me mînakek. Zarokê ku di nav şerên Sûriyê navxweyî de dê û bavê wa mirin nihakî mane bê kes lê belê win wa bûne xwedî û ê li nav welatê me jî zarokê me jî win wa jî bûne xwedî. Ev ji bona wanekê û ji bona ehlê wanekê tê çi manê? Yanî ev halo ye, ev însanê me yetîm. Özellikle yetîm di kultura me de îslamî de zehf girîng e. Mesela pêxember me yetîm bû û zehf wesiyeta yetîma kiriye. Û di ayetê Quranê de jî gelek care behsa yetîma dike û aliyê şefqetê ve û aliyê rehmetê ve û aliyê ku mirov arî we bike. Yanî me weke ku sorumlulukek me xiste ser milê xwe de me got ev însanê me hem em dua bîre bîr em warê ilgîlenmiş bibin, em şefqeta dê bav û rehmeta dê bav em şanî we bidin hem jî em bidin xwendin. Yanî zaten însanê me yetîm e şikestî ne. Yanî belkî gelek ji wa jî dêka wa jî bavê wa jî tune ne. Demê hem dêkîtî kin hemê bavîtî kin ji wa re. Û em ê wa dine xwendin, perwerde kin û bikin ku eğîtîma xwe jî bisteynin. Çunke ev însan emanetê me ne. Yanî nîhayetinde ji Sûrî muhacîr bûne hatine vê derê em jî wesîfa me ensarî ye ku em li wa re bibine yardimcî. Di mintiqê de ya yekî ye ya yekemîn e. Belkî li aliyê Kilîsê û Entabê wa tiştekî wilo hebe ema yanî xusûsî medresen ne ku me ku medrese weke bê tehfîzul Quran ji wa re çêkiribin ema li vê derê li Midyatê û li mintiqa Mêrdînê belkî li vê mintiqê de pêşiya ya ku me çêkiriye û niha jî 40 zarokê me hene ema em ê hê jî zêde bikin înşallah çunku kapasîtek qedera sed zarokê te bîna bi xwe dît zate yanî ev ev zarok emanetê me ne bi wê emanetê em lê dimêzênin. Û heta ji me heye jî em ê ji we re bibine alîkar û em ê ji we re ji bo xwendina we û ji bo eğîtîma we heta ji me em ê ji we re ew bikin. Û însanê me jî wextê ku dibe yetîm heqeten wilo ke aliyê şefqetê ve û rehmet ew jî ji kultura me tê, ew jî ji îslamî dînê me îslamê tê. Ji bona ku ev emanetê me ne em ê vê emanetê heta ji me hebe sax salîm em ê we yetiştirmîş bikin înşallah. Spas ki ji bo ne agahiyê we û ser xêrê bê. Xwedê şerazî bê teşekur dikim û ji vê dî silava ji bo nûçeyên sibehê alîkariyên nûçeyên sibeh teva dikim û ji temaşevanên hêja jî ez gelekî silav û hurmet dikim. Belê ava. Belê birêz Hesan Ortaç îro mêvanê me miftiyên Midyadê birêz Mehmet Şafî Bilîk bû û ew medresa ku nihakê ava kirine ji bo nan zarokê yetîm derheqê wê de agahî dane me nihakê gotinên min re navendê.